Qedexeya derketina derveş xeyni çar taxên navçeya Sûrê li cihên din mehekî berê hate rakirin. Xelkê Amedê jî hêdî psîkolojiya tirsê dişikîne û ji bo danûstandinê berê xwe dide navçeya Sûrê. Lê ev danûstandin têr nake ku dikandarên Sûrê li ser piya bimînin. Li gorî rapora ku Odeya Bazirganî û Pîşesaziya Amedê amade kiriye, tenê li ser kolanên Gazî û Melig Ahmetê 395 dikan 4 meh girtî mane. Tevayî 395 esnaf li ser beyana wan 5 milyon zirara wan çêbiye. Tevayî esnaf talebek wan afet e û talebekî rast e lazim e Sûr bikeve mevzuata afetê. Dikandarên li ser kolana Gazî dibêjin danûstandin ne wekî berê ye. Dixwazin hikûmet di demekî zû de alîkarî bide wan. Ji me re hîbe desteyî bikin daha baş e. Çünkü 4 me lever girişî girtî bû. Size devlet komü alîkarî bikin ama kesî çikî nedayê. Geri ödemeli faizsiz bir de ki milleti xwe düzeltmiş bike, şura işmiş, çalışmış ve şura xwe düzeltmiş bike. Em dixwazin ki destekî kredî bideme ama mesela di vî şeklê de 5 sal geri ödemesiz. Yani em salê tişkî kar esnaf ji bo top bikin. Ji ber ku navçeya Sûrê navçeyekî dîrokiyê de aliyê aboriyê de wekî dilê Amedê tê naskirin. Ji ber şer û pevçûnan heta niha 25,000 kes ji vê navçeyê koçber bûne, 1500 dikan û kargeh jî zirarekî mezin dîtine. Du daxwazên sereke yên dikandarên Sûrê hene. Yek krediya bêfaiz, a duyêmîn jî deynê wan ji bo salekî bêne taloqkirin. Gönül Morkoç, Rûdao, Amed.